Peymangeha Arya ya Muzîkê ahengek ji bo derçûna hejmarek ji şagirtên muzîkê yên dewreya duyê li bajarê Cindirêsê li dar xist. Aheng li navenda Cûmê ya Çand û Hunerê di bin siya Desteya Çandê de bi rê ve çû. Di ahengê de bi dehan kes ji malbatên şagirtan û hezkirên muzîkê amade bûn. Derbara vê ahengê de Rêveberê Peymangeha Arya wiha axifî. Ji ber ku dixwazî miletekî gelekî nas bikî, divê tu herî beriya her tiştî çanda wê, kultura wê, edebiyata wê nas bikî ku tu zanibî ev gela çi ye. Em jî wek Kurd îro di dinyayê tevayî de em bi muzîka xwe hatin mayîn, em man li ser rûçkê dinyayê. Di ahengê de şagirtan parçeyên cuda ji muzîka rojhilatî û rojavayî pêşkêş kirin. Her wiha gurzek ji stranên folklora kurdî jî hatin xwendin, weke kilamên Eyşe Şan, Bavê Selah û Cemîl Horo ku rastî kêfxweşî û coşa cemawerên hazir hatin. Ez gelek kêfxweş dibim bi heval xwe re di vê di salina de û piştî van di salina me gelek perwerde kirin em me şahiya derçûnê me bi dawî kir û me derçûna xwe jî bir em gelek kêfxweş in him ji xwe re him ji hevalan xwe re spas ji we re. Rojava di şoreşeke derbas dibe, şoreşê gelekî zehmet e bi hemû hemû beşên xwe. Lê ti carî gelê Kurd ev jiyana wî ye, yanî jiyanê wî huner û şer her tişt bi hev re berdewam dike. Di demek ku tê însan tê kuştin, tê şerjêkirin tedî li Rojava taybet kantona Efrînê dorpêçkirî ye û her roj bin gefên dewleta Tirk de ye. Îro em dibînin zarokên me bi kêfxweşî lê xemgînî dengê wan de heye, xemgîniyê dengê wan dide diyarkirin. Dengê muzîkê li kantona Efrînê ji dengê top û tivingan bilindtir e. Şagirtên Peymangeha Arya ya Muzîkê ahenga derçûna xwe darxistin. Tabêjin bi tembûr û saz û awazên xwe em jiyanê bi wate dikin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, bajarê Cindirêsê.